Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê binpêkirinên grûpên çekdar di dermafê welatiyên Kurd de berdewam in. Bi her şêweyekî hovana û bê tu rêgirî kiryarên kirê dikin û gef û fişaran li welatiyan jî dikin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê binpêkirinên grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve û ji Tirkiyê piştevanî kirî dermafê welatiyên Kurd berdewam in. Herî dawî Bi sedema revandina hevjînê wê û îşkencedanê bi şêweyekî hovane, jineke Kurd jiyana xwe ji dest da û hejmarek welatiyên bi temen jî hatin revandin. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê roja Çarşemê hevdehê Sibata 2021ê raportek derbarê binpêkirinên li Efrînê der mafê welatiyên Kurd û mal û milkên wan tên kirin derxist. Tê de eşkere kir ku grûpeke çekdar dev û rû nixumandî bi cilûbergên reş ku ser bi milîsên Cibhe Şamiyê û sîxorên Tirkiyê ve ye, girte bi ser mala welatê bi navê Ebdû Izzet Kinc Ximîs di 22 çileya borî de ji gundê Hisiye Mîrkan li navçeya Mabata û bi şêweyekî hovane malbata wî tirsand û ew revand û di encamê de hevjîna wî Şêrîn bi nexweşiya lokîmya ket. Piştre rewşa wê ya derûnî pir xirab bû, bi taybet piştî ku bihîst hevjînê wê rastî binpêkirinan tê û bi agir û gazê ji aliyê çekdaran ve tê êşkencedan. Li aliyekî din, Şêrîn bi cêwiyekî zarokan li halekî bû di meha xwe ya şeşan de bû, ji ber rewşa wê ya tenduristiyê xerab ji bo navendên pizîşkî hate veguhestin û pizîşkan bi awayekî lezgîn berê wê da nexweşxaneyên bajarê Qerexan li Tirkiyê. Li nexweşxaneyê jî neştergeriyeke lezgîn jê re hate kirin û du zarokên keç jê re çêbûn. Lê welatiya Kurd Şêrîn ya 23 salî ku ji xelkê gundê Cuêqa jiyana xwe ji dest da û roja pazdehê vê mehê termê wê gihişte gundê Hisye yê navçeya Mabata da ku bi xak were spartin. Di heman demê de her du zarokên wê li nexweşxaneya Qerexanê dimînin û çarenivîsa hevjînê wê Ebdû Izzet Kinc Ximîs ta niha nediyar e. Rêxistina Mafên Mirovan serbar kir û eşkere kir ku çekdarên milîsên Cibhe Şamî yên ku gundên Hisye Mîrkan kontrol dikin, girtine bi ser gund de û hêza xwe nemayîş kirine û li malên gund bi şêweyekî nemirovî hovane geriyan û tirs di gund de dirust kirin da ku kiryara xwe dermafê jina Kurd şêrîn veşêrin û bidin jibîrkirin û hejmarek xelkê gund yên bi temen revandin. Bi armanca tirsandina wan û daxwaza bac û fidyeyan li beramber serbestberdana wan werbigirin û ew bi danûstandinê bi rêveberiya berê ya PYD'ê re tometbar kirin û berev baregeha ewlehiya polîsên leşkerî ve li navenda navçeyê birin bê ku çarenivîsa wan ta niha were zanîn. Li gorî heman jêderê navê revandiyan û temenê wan ev in. Mistefa Bekir Omar 62 salî ye. Mistefa Mehmûd Henan 61 salî ye. Mihemed Menan Ebdo 60 salî ye. Mihemed Mistefa Hisîko 45 salî ye. Girêdayî binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê jêdereke xwecihî taybet ji Rêbaz News re da zanîn ku beriya çend rojan jî jina Kurd ya bi navê Hêvîn Bekir Mûse bi kurê xwe yê piçûk re li geraca bajarê Efrînê ji aliyê her du polîsên leşkerî û sivîl ve hate revandin. Li gorî Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê tometa wê ew e ku di rêveberiya PYD'ê de kar kiribû ji dema hatiye revandin tu agahî li ser wê û kurê wê tune ne. Li gorî heman jêderê jina Kurd xelka bajarê Kobanê ye lê li Efrînê dijîn û li gundê Gawn de di karê cil û bergên balê de kar dike û temenê wê 30 sal in û hevjîna welatiyê Kurd yê bi navê Ehmed Bekir Mûse ye ku xwedan pêdiviyên taybet e. Ji dema kontrolkirina Efrînê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve û Efrîn û xelk û siruşt û samanên wê rastî kiryarên kirêt û binpêkirinên rojane tên.